Da ku em ronahiyeke bêhtir bixine ser yasaya PD de taybet bi parastina mal û milkê kesê nehazir ango gaib zebirê xwe bidime cem siyasetmedarê Kurd Omer Îsmaîl. Birêz Omer dem baş. Bêguman te yasa xwendiye beriya çend rojan derket du rojan. Wekû bi awayekî giştî nirxandina te, nerîna te ango şirova te ji vê yasayê re çi ye? Dem baş û dema temaşevanên hêja û destxweşiyê li we jî dikim. Bi rastî ev belê ev biryara ku jimara heft ya ku PYD'ê derxistî ev berdewamiya Gef û ser gefê ser miletê Kurd e yanî miletê me di rewşekî xirab derbas bûye ku ev cîhan hemî zane ev biryara he dijî mafê mirovayê û dijî hemî qewanînên duwelî ye û berovajiyê Ebd el-Îctîmaî ya PYD'ê bi xwe nivîsî. Yanî PYD'ê wexta Ebd el-Îctîmaî ewa ku got divê destûra PYD'ê tê de gotiye divê parastina milkê xas bê kirin, divê demokratiyet û maf mirovan û nizanim çi eva he hemî berovajiyê wî ye. Ma yê derketî û muxterebîn û ew yê ku PYD'ê ew ji nav cihê wa derxist birin ba ser hidûda ku vê hûn derkevin û pişt wa re herê desteyê ser va biryara derxê navê vê çi ye? Yê PYD'ê yê bawerî Kurdê Rojavayê bawerî PYD'ê anî hemî kişandina Qendîl û ji xeyrî wa anîne cih. Yanî ev ev ji bo ev yanî miletê Kurd li benda ku ronahîkî çêbe piştî vê îtîfaqiya di navbera Encûmenê û PYD'ê de rehetî çêbe. Başa mamosta Omer ev qanûnê çi bandorê li danûstandina kê ji ber ku tu dibêjî xelk çaverêya derencama dike wê çi çi corekî bandorê bikê? Di nerîna min de gelek xalê xalê zehmet in di hene wê encûmen qebûl neke yanî ji PYD'ê re û di vê peymana ha û di va danûstandina de yek jê yanî rex min ji vê vê biryara he xirabtir mewdû'ê medresa yanî ev tulabê ku niha tulabên kurda pila ewil tînin ser Sûriya ser ser Sûriya hemiyê û diçin û şehadatê wan ne mu'terif e ne di Sûriya de ne di Şamê de û ne di dewleta de û ne yanî mesela te'lîmê gelkî muhimtir e ji ji mesela leşkeriya neçarî mesela girtiye û eva he jî ser de zêde yanî ev qanûna he yanî ev bi rastî di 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 yanî nizanim çawa vî rengî Baş e birêz Omer. Derencamên vê siyasetê, vê qanûnê bibûre. Ev qanûna di ku derketî derencam wê jê çi bin? Ango mebestên sereke jê çi ne? Mebesta wê tenê meselê yanî mesela berjewendiyê wan yê aborî ne, iqtîsadî ne. Mal û milkê xelkê desteser bikin. Berê berê kotekî biryarê kotekî meselê aborî di standin ji xelkê yanî çûn li ser dikana divê tu hev qasê bidê û yê tacir divê tu hev qasê bidê û yê erdê felahê erdê xwe şandî vê yanî hema her etawatê wek wextê yanî zemanê berê etawat û kotekî û û niha îtarekî qanûnî jê tê navê vê qerarê jî kirine qerara reqema wê heft û û hicet jî xelkê muxterib in. Yaxî muxterib qê dikarin vegerin yanî vegerin wê eman û PYD wa qebûl dike PYD qebûl nake kes dijî wan zêdeyî wa Biştexile yanî întîqadê ser siyaseta xwe PYD qebûl nake. Ya nerîna min danê ya baş ku PYD zû vê biryarê vegerê û vê qerara he ji ber ev qerarekî muçhef e kes qebûl nake. Heta endamê PYD xwe qebûl nakin. Ji ber sê ribê endamê PYD û sê ribê hevalê PYD ew ew xwe ne ser milk û emlak û samanê xwe ne yanî. Divê divê ev biryar zû here û peyadêya baş ku vê peywendiyê bi encûmenê re bi Baş e, çi were kirin mamoste Emer, çi were kirin heta ku ev biryar, ev yasaya ku danî nemîne? Tu dibêje divê nemîne. Divê çi were kirin heta ku nemîne? Di nerîna min de wê wê. Miletê Kurd û miletê Sûrî wê wê nemîne çav çavnêr li va biryara wê di Ewropa de wê baş biherike wê baş vê meselê wa biêşênin yanî wê divê ev milet ji xwe di hundir de berevanî bike û encûmen jî Di danûstandinên xwe de nê bêjî PYD bi hazirbûna Amerîka re dibêjî PYD divê hûn vê biryarê lexwe bikin. Ya dîtir jî ji derve her kesî di va munezemat û rêxistinên cîhanî û mafên mirova wan de wê wê dozê PYD bike ku lez ji vê qerarê veger. Ji ber ev qerarekî Yanî ev desteserkirina mal û samanê xelkê ye yanî ji xwe tiştek nemaye û serê vî miletê nehatî eva deh sala kuştin û talan ser de tu werê malê û milkê wa jî desteser bikê û di bin biryarin ne yanî nerewa. Başe gelek spas ji bo birêz Omer Ismaîl siyasetmedarê Kurd ku tu li gel min bûyî gelek spas.